Serokê Hevpeymaniya Nîştimanî daxwaza mîkanîzmên nû ji netewîniyê girtî dike ji bo rawestandina şer li Idlibê. Serokê Hevpeymaniya Nîştimanî ya Hêzên Şoreşê û Opozisyona Sûriyê Abdurrahman Mustafa piştrast kir ku bûyerên kuştin û wêrankirinê yên li deverên kêmkirina zêdegaviyan li Bakurê Sûriyê diqewimin, ji encama xemsariya civaka navneteweyî, polîtîkî û helwestên wê yên sist û lawaz dibin. Mustafa di axaftineke tommarkirî de li ser rewşa Idlibê û Hemayê got ku divê civaka navneteweyî biryarên praktîkî bistîne ji bo rawestandina biyekcarî ji kiryarên kuştin û wêrankirin û koçberiya bi darê zorê re û balkişand ku biryarên navneteweyî tenê têrê nakin, ji xwe ve cîb jî nabin. Wî axaftina xwe arasteyî netewên Yekbûyî û dewletên kartêker kir û got divê hûn berpirsyariya ji bo cîbjîkirina biryaran û bi cîhanîna yasaya navneteweyî û damezrandina tawanbaran li xwe bigirin. Lê dûdilî û ji martina qezenc û ziyanan ne ew e rêya rûbirûbûna tawanbaran. Wî daxwaza mekanîzmayên alternatîv kir ji bo rawestandina bobilat an ku karasatên berdewam li Sûriyê û daxwaza rakirina astengiyan kir ji bo rê li ber rejîmê bigire û hemû fişaran têxin li ser Rûsya ji bo rawestandina êrişan û piştgiriya xwe ji Esed re. Mustafa diyar kir ku berpirsyariya di ber tawanên li dijî sivîlan de zelal e û tawankar xuyan e û diyar kir ku ew hêzên rejîma Esed û çekdarên Îran û Rûsyayê ne û balkişand ku hemû hewildanên navneteweyî ji aliyê Rûsyayê têne têkşikandin. Wê karê Konseya Ewlekariyê beravîtî kiriye û tekez kir ku ew berdewam e di bin pêkirina zagûnî û rêznegirtina karûbarên komîsyonan û redkirina encamên lêkolînên têne pêkanîn ji aliyê lêkolînerên navneteweyî. Her wiha tekez kir ku Moskow biye hevparê rasterast di pêkanîna tawanan de her ji destpêka destêwerdana Sûriyê de ku bajar û bajarok bi mebest bombebaran kirin. Hevdemî li gel lawazkirina, pêvajoya çareseriya siyasî û piştgirtina yekalîkirina leşkerî û kuştin û koçbarkirina bi darê zorê.